Li gundê gaziyana Mûşê jinên gund kevneşopiya pijandina nanê tenûrê didomînin. Jinên gundê gaziyan mehê çarpênc caran li ser tenûra gund tên ba hevdû û li gor hewcedarî û nüfusa mala bi hev re nanê tenûrê dipijînin û pişt re jî li mala belav dikin. Jin dibêjin dema ku em bi hev re nan dipijînin hem karên mehê santir dibe û hem jî di navbera jinên gund de têkilî û hestên bihevrebûnê xurttir dibin. Jinên gund wiha behsa çêkirina nanê tenûrê kirin. Em avînê arvan dikirin payzê, genim dikirin dibin de aş dikin arvan, tînin malê dikin, hevîr dikin, tendûrê dadin, nan lê dikin, em sıxintî çekmiş dikin. Tendûra me ye, em dadidi, em hevîra xwe dike. Şo însanê nüfusê an pir bi deh ro hefteyekê jî were nan nare.